Belê temaşevanê caweke Wezîrê Derve Iraqê dibêje, Iraq di krîzeke kor de derbas dibe. Dibe hûn hemû jî bizanin Iraq di rewşeke dijwar de derbas dibe. Ji ber ku rewşa ku caran nîne, tişt nayêne veşartin. Li Iraqê çi biqewime berdewam tê gotin bo raya giştî rewş tête eşkerekirin. Yanî gelo yanî rewş heta kengî bi vî awayî wê berdewam be? Yanî hîç hîviyek jî nîne helbet ku rewş çareser be êtir prosesa siyasî rasta rê be. Birêz Hindirîn Doskî ew parlamenterê berê Iraqê li Dihokê mêvanê me ye. Kak Hindirîn dema te baş be. Êdî Tişrînî jî li ser xetê ne. Li gor medgehên Iraqî li helketina sê saliya xwepîşandanên Tişrîna 2019 li serê meha bê tuyê Tişrînî jî dakevine qadan dibe bi sedhezaran dakevin û digel bêguman alîgirên Sadr dakevin êdî rewş berev aqarekê din yê tund û tîjiyê û nediyar biçe. Tu vî tablo çawa dibînî gelo? Belê rêz û silav bo cenabê te û hemî bînerêt Key 24. Roj baş. Bi rastî serê heyva bêt wekî cenabê te îşaret pê day dê bîreweriya xwepîşandanê 2019 Tişrînê nekirin her çende eve xaleka geleka giring e gelek şilovekarêt siyasî dibêjin eve ne ku bibîte wekî destpêkekê yan wekî Çirîskekê bo helbûna agirekê gelekê mezin ne ku tundûtîjî tê de bête bikarînan, şilayê hindek layena ve bête îstîxlalkirin, bête bibîte derfet ku bibîte sebebê tundûtîjiyeka mezin. Her çend ev metirsiyeka geleka mezin e bo Barodoxê siyasî yê Iraqî yê nûke ev e şilayekî ve şilayekî dî ve em ê dibînîn heta nûke çi pêngavêt cidî nehatîne havêtin bo çareseriya kêşa Iraqê wekî cenabê ew e îşaret pê day ku kêşa Iraqê roj bi rojê ya qoltir lê têt her çende berî nûke van du heftiya em şên bêjîn Iraq wekî Çiliya Îmam Huseynî bû, bêhnvedanek bû, heke tiştek bête kirin dê di van roja de bête kirin, bes ba wekî diyar heta nûke çi pêngavê cidî nehatîne avêtin. Her çende bes ew webû eva wefdekê sêqolî qewl bû seredana Henanê biket, berêz Muqteda Sedrî ev wefde jî da pêkhêtin ji cenabê Serokê Herêmê Kakê Nêçîrvan Barzanî û Mihemed Helbûsî û Hadîl Amirî ew jî hate tecîl kirin ji ber ku cenabê Serokê Herêmê heftiya çûyî hatibû daxwazkirin fermî bû rêwresmê taziya Şah Elîzabêthê li hîviya hindê ne ku ew ev wefde li gel berêz Muqteda Sedrî Rîntexarê û bi şên gehne hindê ku Belê kak Derîn helbet goftogo berdewam in heta Kadimî bi xwe jî daxwaza gera sêyem ya diyaloga niştîmanî dike ku Muqteda Sedr û rewta wî tê de beşdar nîne û tu zanî jî mijara Tişrîniyan pêtirî 600 çalakvan hatibûne kuştin. Êdî di xwepîşandanên berê jî de bi dehan kesên alîgirên Sedr hatine kuştin. Bêguman gotûbêj hebûn berî niha jî hebûn bes der encamên wê nîne. Û di nava van gotûbêjan jî de wa ku diyaloga nîştîmanî weke Kazimî dibêje xiyaba rewtê Sedr heye. Kewata gelo heta heke ref araste jî hebe bi dîtina te hîç hîviyek heye ku alîbgeh neyek nexşa rêyekî tir ser xalekê, xalekê hevbeş rê bikevin? Xwedê ji van tecrûbêt nêzîk me dît ku xiyaba her aliyekê siyasî di nav danûstandinêt nîştîmaniyêt Iraqî de bin dê tesîr lê te kirin û na gehne netîceka wesa ku netîceka baş bît. Her çende ew layene layenekê giring bît yan yê xwedan axiftin bît yê xwedan wezin bît wekî Teyarê Sadrî her alûgorek yan her giftûgoweka nîştîmanî bête kirin bê layenê Sadrî ez bawer nakem netîcê wê dê yê berçav bît û dê berjewendiya Iraqê de bît. Çimkî tecrûba Iraqê ji piştî 2003 heta nûke bû hemî layena diyar bû ku piştguh êxistina her layenekî nabite netîcê hindê ku Iraq beref rewşeka baştir biçît. Her çende jî Teyarê Sedrî di van mawê çûyî de ev xwepîşandanê dikirîn, ev hatine di nav perlemanî de layengirêt wana çûne di nav meclis qeza de. Yanî ev e bû diyar kir bo hemî layena ku her gava em hezkeyn em şên sulta teşrîî ya Iraqî, desthilata teşrîî ya Iraqî, desthilata dadwerî ya Iraqî em şêm çîn bi rawestînîn. Ev e wê hindê diyar diketin ku. Her giftûgoyeka nîştîmanî bête kirin diviya hemî layen beşdar bin tê de û hemî layen herê ku li dîv bo çûna xwe bişêtin xizmetaka heger hez ket yanî bişêt xizmeta Iraqê biketin. Ev hinde wekî berêsê serokê hikûmetê Kazimî îşaret pê day Rêge çare bes giftûgoya û danîştin pêk be, çi rêkê dîn? Belê. Ewa cihê heybetiyê ye Kak Hindirîn. Mustafa Kadimî dibêje ku ew wan rol dîtiye ji nêzîkkirina du welatên teqlîdiyên dijî hevduyên navçeyî. Îran ku serkêşiya cîhana Şîe dike, Siûdiye jî serkêşa cîhana Sunne dike. Dibêje em wan jî nêzîkî hev dikin. Gelo eger hîn bi dişên du welatên dij hevdu nêzîkî hevdu bikin, hîn bû bi xwe narêkevin ku hikûmetekê pêk bînin. Helbet rewşa Iraqê bi vî awayî heta behsê welatên din jî dike. Dibêje hemû welatên cîhanê tekîd ser hindê kiriye ku pêwîst e li Iraqê hikûmetek bête pêkînan aliyên siyasiyên Iraqê bêguman bigihine xaleke hevbeş. Li Iraqê destûr heye. Li Iraqê yasa û rêsa hene. Komeke rêkeftin û û bihayên din hene. Heta merce heye bo nimûneyê şîeyan eger em behsê aliyên şîeyan bikin. Yanî gelo ev hemû rêçare hene bo aliyên siyasiyên Iraqê nagihine rêkeftinekê. Taybetî şîeyan demek bû tu li Bexda jî parlamentar bûy û tu di rewşeke dijwar jî li wê rê bûy. Taybetî jî li piştî Tişrîna 2019 te zanî ka çi bi serê Iraqê hatî û demî. Belê. Bi rastî me rêz heye bo hemî dirawsê û cîranêt Iraqê bes tu qet bawer neke çi dewlet çi dirawsê Iraqê bît, cîranê Iraqê bît yan jî dewleteka dîrtir bît mesleheta xwe berjewendiya xwe bi ser mesleheta mesleheta cîranê xwe ku Iraq e bi ser mesleheta xwe berjewendiya xwe bibînîtin. Ev e tişteke ez dibêjim neyê mantiqî û neyê meqûl e. Bila ew her du dewletê cenabê te îşaret pê dan ku Siûdiye ku Temsîla Sunnêt Iraqê diketin yan Îran e ku hindek layenê Şîî temsîla wê dikin di Iraqê de bila Siûdiyê û Îranê pêk neynin. Bila ev xwe bi xwe pêk bên di nav Iraqê de. Bişên pêkberî nexwarê paşê bila hizra hindê bikin ku du dewletê wekî Siûdiyê û Îranê li navçê pêk bînin. Ev e tişteke rast e. Îranê jî berî çendê tesrîh da gotî bo me Ewlewiyet cîranê me ye ku berjewendiya me li gel wan e, êmnahî û tebayî li dev cîranê me hebît. Bes ev e axiftinê yê diplomasî ne û yê wekî em bêjin yê lastîkî ne, yê metatî ne. Bi rastî Şîe û Sunne ku du layenê serekî ne li Iraqê û ew her du dewletê te îşaret pê dayîn ew temsîla wan dikin. Bila destê xwe ji nav Iraqê bikêşin ez bawer dikim dê Iraq rewşeka baştir rê veçît. Belê diyar ve Iraq e kak Hindirîn. Bizanîn gelo rojên bê wê çi biqewime bi taybetî jî meha bêt. Birêz Hindirîn Dûskî parlamentarê berê yê Iraqê ji Duhokê mêvanê me bû. Rojeke xweş kak Hindirîn. Gelek spas.